Gavên bi azadiya piştî sêzdeh mehên zindanê ne. Sêzdeme du ji azadiyê bêpar bêhiştin û tu derdikeve her tişt guherî yani. Edîtorê rojnameya Xebûnê Zeynel Abîdîn Bulut pardima Hezîranê de di operasyoneke hevdemî de digel 16 hevalên xwe ya rojnameger hate girtin. Ji azadiya xwe ji mal û zarokên xwe dûr ket. Keçawiya biçûk bavê xwe li zindanê nas kir. Di 11 mehê de dadgehê 12 rojnamevanan jî berda û doza wan didome. Li gorî zagona Tirkiyê xwe jî yani li gorî zagona wan jî hemû xebatê me di vê çerçevê de bû nabe ku em bêjin tu rojnamegerê ji ber rojnamegerekî ji ber van xebatên wî bigire darizîne em bêjin ew qasa dem di zindanê de bihêlin. Yani bi awayekî destpêkê de girtina me hemû jî em bêjin der hiqûqî bû bi awayekî kêfî pêkat. Zeynel Bulut destîşan kir zindan ji bo ku mirovan bê îrade bihêle hatine avakirin û daxuya kirin 13 mehê zindanê de gelek mafê wan jî hatiye bin pêkirin. Rojnamevanê Kurd niha di nav malbatê xwe de ye. Keçawiya biçûk naxwaze ji hemê zawî bê xwarê. Wî got di nav 13 mehan de ya ku herî pir bandor li wan kiriye erdhêja meziniya heftê sebatê bûye. Yani tul derve bi tul ciyekî dûr jî bi kî de cîhanê bi tu dikare bi telefonekê an jî bi awayekî tu dikare agahî bigirî yani. Destê me de yek agahî nin yani. Tu nikare tiştekî bigirî yani. Dest bi piyê te girêdayî, derê ser te girtiye û em bêjin erdhej kuza mezin hatiye jiyîn û tu di tatêla em bêjin malbatê xwe de ye, xizmê xwe de ye, gelê xwe de ye, civaka xwe de ye û tu nikare tiştekî bikî yani. Hêja gotinekû li gorî rapora rojnamevanên Bêsînûr sala 2022 de hejmara rojnamegerên Tirkiyeyê du cara zêde bibû. 16 rojnamevanên ku hatibûn girtin endamên Komela Rojnamegerên Dicle û Firatê bûn. Hevserokê Komelê Serdar Altan jî digel Zeynel hatibû girtin. Wî destnîşan kir di îdanameya dozgerî bi xwe de jî derket holê ew ji ber karên xwe ya rojnamegerî hatine girtin. Di dadgehê de jî anî ziman me got em li vê derê ne sûcdarin em dozdarin em ne di asta hesab dayînê de ne em di asta hesabpirsînê de ne em ji bo hesab bipirsin em hatine vê derê ev 13 mehe em girtîne gelo wê kê vê hesabê bide me. Hevseroka Komelê Dicle Müftüoğlu jî operasyoneka cuda da hate girtin ku Komele demek bêserok ma. Serdar iddia kir ku ji bo ku rojnamevanên Kurd rewş û zextên ser gelê Kurd dînin rojevê bizanebûn tên hedef girtin. Xemgîniyekî me jî di vî warî de heye ku hevalê me girtî hê jî zindana de hene hê jî binpêkirinê mafa berdewam dikin hê jî rojnamevan ji ber ku nûçeyên çê dikin têne girtin têne zindanî kirin herî dawî mesela Merdan Yanardağ jî yek civa bû ku çawa behsa pirsgirêka Kurd mesela Kurd kir hate girtin ji xwe esasê xwe de zext û zorê li Tirkiye li ser azadiya raman li ser azadiya çapemeniyê ku tê meşandin bêhtir li ser rojnamevanên Kurd in. Zeynel got rojnamevanên wekî wî hay ji rastiya gelê xwe ne û azadiya civaka xwe diparêzin lewma rastê zext û zoran tên. û têgihiştina wî a wî netewî hebe û têgihiştina wî a em bêjin polîtikayên dewlet û desthilatiyê yê ku li ser tevahiya civaka ku endamê wê tê meşandin hebe haydar be ji wan bêguman ev çi qasa rastî zilm û zor û girtinê bê jî ew ê bêdeng nemîn yani. Sendikaya Rojnamegerên Tirkiyeyê TGS di rapora 12 tîrmehê de jî da zanîn niha li Tirkiyeyê 20 rojnamevan girtîne. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.